اف خلک پارێزگەها ئیدلیبێ کۆ خۆشبۆ کۆچبەریê ئامادە dikin û tişta dikarin ji nav malên xwe derdixin ber û bakur ve birê dikevin. Hejmareke mezin ji wan li nav bajar, bajarok û gundên Efrînê têne niştecîkirin. Çavkaniyeke taybet ji nav bajarê Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re eşkere kir ku ji dema destpêkirina êrîşa li ser navçeya Meerret El Numan li parêzgeha Idlibê pêleke din a guhertina demografîk li Efrînê dest pê kiriye. û bi deh hezaran Erebên hawirde ji parêzgeha Idlibê li herêma Efrînê hatine niştecîkirin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê hin hejmar bi belgekirine. 600 malbatên Erebên hawirde li nahiyeya Cindirêsê hatine niştecîkirin. 500 malbatên Erebên hawirde li nahiyeya Şiyê hatine niştecîkirin. 205 malbatên Erebên hawirde li devera Şêrewa hatine niştecîkirin. 105 malbatên Erebên hawirde li nahiyeya Şerra hatine niştecîkirin. 100 malbatên Erebên hawirde li nahiyeya Bilbilê hatine niştecîkirin. 10,000 lîreyên Sûrî ji aliyê Ebu Emşa fermandarê Emşad li ser her malbateke Kurd hatine ferskirin. Ew baca zorane ji bo dabînkirina xerciya çekdarên Emşad û Erebên hawirde hatiye ferskirin. Grûpên çekdar malên Kurdan bi kirê didin Erebên hawirde û pereyên kirê ji xwe re dibin. Her xaniyek bi 27 heta 50 dolaran ji bo Erebên hawirde bi kirê tê dayîn. Li gor heman çavkaniya ku ji nav Efrînê ji Rûdawê re axivî, bi sedan koçber li nav zevî û darûberên herêma Efrînê jî konave didin. Li gor heman çavkaniyê darzeytûnên herêma Efrînê ji aliyê grûpên çekdar ve têne birîn û wekî êzing ji bo koçbera tên bikar anîn. Hüseyin Umer, Rûdaw.